Evar baş temaşevanın heja, hum bixêr hatin bernamaya Panorama hefte ya îşev. Temaşevanın heja îşevcî em ê bi bûyerên ya hefteya çûyî li hemberî we bin bi hevalê me, hevkarê me bi rêz Yaşar Abdulselamoğlu re. Bi rêz Yaşar Abdulselamoğlu tu bixêr hatî. Serçavan navxêrê devin. Yaşar Abdulselamoğlu hûn dinasin ji Çarpel Medyayê bi bernameyên bi navê Raman û Komelgeh û her wiha diyaloga akademîk amade dikir wê dîsa jî amade bike ji ber nexweşiyê demekî dûr ji me dûr ketibû. Yaşar Abdulselamoğlu li Üniversiteya Sofya wek sosyolog kar dike. Her wiha di beşê Kurdolojiyê de jî dersê Kurdî dide û wekî din jî dersên sosyolojiyê jî divê üniversiteyê de dide xwedevana. Tu tişkî lê zêde bikî heyekek Yaşar? Na te baş got zêde ye. Baş Tê spas. dikene. Baş e spas. Madem ki me sosyologek anî ser ekranan ez dixwazim hema berî ku em derbasî sernivîsê xwe bibin nêrînên te bigirim, yanî em dema li ser Rojeva Kurda dipeyivin, bi rastî li gor min yek ji milletê ku herî pir dikevin rojeva cîhanê ew jî Kurd in bi rastî. Hema her hefte dema Yekîtiya Ewropa de tişkî bibe, li Amerîka tiş bibe, li Iraqê, Sûriyê, Îranê her tim Kurd di rojevê de ne. Ez dixwazim wek sosyolog şte bipirsim. Dema em bifikirin çar perçên Kurdistanê yanî. û her wiha Kurdên li diaspora jî rojeva wan çi ye yanî? Yani di kîjan mijarê de dikevin rojeva cîhanê yanî. Di kîjan mijarê de Kurd li pêşin yanî? Di medya cîhanê û axwe de ne. Ya rastê du pirsin pirsên te. Yekê Kurd weka li rojeva cîhanê de êdin rojeva Kurdan çi ye? Pir caran ew nehemîn tişt e. Mixabin her wext Kurd di rojeva dinyayê de ne tiştên pozîtîvin, tiştên neyînê jî hebûn. Lê bêguman eger em vê daviyê ser vê daviyê bipeyvin, qesta min vê daviyê ew çend deh salên davî ne, bi tiştên pozîtîv jî Kurd di warê siyasetê de, di warê xebatê de, di wargehên din de, wargehên cuda de xwe nîşan dan. Heta em dikarin bêjin ku heya berê 3-4 salan hem Kurd hem jî pisporên ku li ser Kurdan kar dikirin vê demê dema Kurdan bi nav dikirin. Digotin ku dema rabûna Kurdan dikirin. Lê ya rastî îro jî bi taybetî rojeva Kurdan dîsa bi vê meseleyê girêdayî ye. Herçend ew rabûna Kurdan yan jî dema Kurdan çend derbexarin, em dikarin bêjin ku li Efrînê ketina Orduya Türka li Rojavayê têkçûna Yani ez dixwazim tu yani li Rojava li Başûr Rojolat li Bakur li diasporayê yani bi wî havî yani Kurtek em ê aniha werin ser wan mijara jî. Nana eger ez bikê ez esas yanî dixwazim vêya bibêjim ku Rojava Kurdan aniha li benda bendewarî ye. Yani eger bêjî Kurd aniha çi dikin li çar parçeyê tiştê ku yan jî diasporayê tiştê ku hemû Kurdan girêdayî û bi ser bi şev bi roj li ser wê difikirin, dihizirin ew e ku yani gelo ew ê çawa bibe ku dîsa Kurd yani handanek peyda bikin da ku ew dema Kurdan ji nû were rojevê. Rojev aniha hatiye ya rastî xetimandin
و نگلک حسانه جی مروف روژاوا کردان یاکو بررفلکس نتوایی بررفلکس کردی ببیجه ویا سرکه روژاف سرکه اوه ویا جبو کردان همو کردان او تشهری گرینگه لورا آنها از تخازم سپاسیا چارپل مدیا جناب و بکم به برنامه جبرکو بیامن او مسئله پانوراما یا جی هفته‌نامه دکاره لسر به روشنبیران به پسپوران به روزنامه‌وانان به سیاستمداران هر هفته گنگشه بکه که براستی تشتی کو لگور رفلکس سیاسی کردی تشتی کو هری گرینگ ایکو ما علاقدار دکه چیه و هر یک جمع هر یک کردان دکاری به فکری خواه رامانی خواه لسر ویا ببیجه داکو جان دارم بana bin ekranı Yaşar. Eğer gotine te dvi wari de bidawi bun em dikarim derbasî mijarê xwe bibe. بله yani gotina min davi vargeha çivaki yani bir Türkiye dibecin kamusal alan yani public sphere ya Kurdi bu tenej bu Kurdan vargeha ke mahremi ya Kurdaya yani dve usabe liber dve Kurdi be be Kurdan be u roja ve Kurda be da ko ev tikari be hizmet bekej ber ko ev tiş per gringe çima ema devlet ametine meclis ametine yekiti ametine tişteki ametine levra ev vargeha komelge dikare usabeke ko brasti raya gişti ya meya Kurdi inşa beke ava beke baş eci dixwazim tiştek biçûk bêjim birastî li Tirkiye anha hatiye wê derecê ku Türk yan jî rejîma Erdogan qet naxwaze Kurd di rojevê de hebin. Di hemû medyayê de gotina Kurd, Kurdistan, şexsiyetên Kurd, naile hevpeyvîn bi wan re were çêkirin. Yani dixwazin ku Kurd di rojevê de qet nebin. Kesên ku behsa wan bikin çi Türk bin çi kesê din bin wek terorîstên îlan kirin. Baş em berekî derbasî mijarê xwe bibin ez dixwazim ji temaşevanan re bêjim heger pirsên we hebin li ser van mijarên me hûn dikarin binivîsînin Birez Yaşar Abdülselamoğlu ve piştî dawiya berramê bersiva pirsên we jî bide. Baş e kan binêrin vê heftê di rojevê de sernivîsên me çi ne em li wê temaşe bikin. Belê sernivîsê me ev in ez dixwazim hema dest bi anû bikim. Birez Yaşar Abdülselamoğlu ji bilî bûyera heftê bi nêrîna min van du salên pêşiya me de dikare rojevek Kurda hebe ku hema bêje pir caran were rojevê ew jî û tu zanî li Tirkiye Erdogan her tim pesnê xwe dide û ew dike dibêje sala 2023 dê bibe sala Tirkiye ew îdia dike ku dê Tirkiye pir xurt bibe
qestawi yani setsaliya damezrandina Cumhuriyeta Türkiye'ye. Le ji bo me Kurda sala 2023 gelek mühim bi rastî. Ev sal Kurd bune 4 perçe setsaliya wî ye li Lozanê berî 7 sal berê. Yani dibe Kurdcî bi raya min dibe hinek amedekariya bikin, civînan bikin, haziriya bikin ji bo sala 2023. Ez dîsa dixwazim ji te bipirsim yani dibe Kurd ji niha pêve karin çi bikin yani? Çi amadekarî kar bikin heya siyasetek çawa karin bimeşînin? Bele beter siyasetek çava yani amedakari beguman ve konferans u tiştenus ve çebikin yani ev tişte begumane her sal çuha çedibin le yani siyaseteke çava ku em dikaribin de sesaliya peymana Lozanê'da em bibêjin vaya di nav ses sala da me ev guhartin di statüya xwe me çekir. Me ev me hemîn bindes nînin yani me guhertinek çekiriye. Rast e devleta Türk bi siyaseta û jeopolitikaya xwe nû ve ew stratejiyek projeyek daniye pêşiya xwe. Strateji û projeya wî ev e ku bi rastî ew tiştê ku jê ra dibêjin mîsaqê millî di setsaliya Lozanê da wê bêje waye desilatariya misaqî millî dibin kontrola min de ye û êdî min heya ciyekê ew zererên ku bi Lozanê ji Tirkiye re hatiye danîn sînorê me, hududê me, ewkê me ji me stendin waye min viya daxilê Tirkiyeya nû kir û em êdî Tirkiyeyeke nûnin di setsaliya Lozanê'da me ew guhertin çekir. Ya rastî hebûna Tirkiyeyê li Rojava û li Hewildanê wî li Başûr û li Şengal em ê ser bipeyvin tew bibê mesele mîsaqî millî û fokuskirina li ser viya dibînim. Bêguman ew kar û xebatê wan e yani em zêde destê me de tişt tunenin em bindestin. Lê yani ew nayê wê wateyê ku Kurd nikarin siyaseta Kurd, komelgeha Kurd, raya giştiya Kurd hedefên setsaliya Lozanê nedin pêşiya xwe. Ew axaftin yani îro nedir Rojava Kurda de yani bêguman yani em dixwazin ku bibe Rojava Kurda yani îro Kurd îro nîqaş nakin ka gelo em heta gelek kes heye wan jê tune ku du sal şûn re setsaliya peymana Lozanêyê jî. Belê spas ji bo bernameyê spas ji bo çarpelmediyê ku ew tiş anîn tê ew kirin ji ber ku piştî ku 7 sal çêbû ka em çi bikin ew êdî post factum e êdî derbas bûye çûye. Lê niha we mirov dikare hin hedefên stratejik û siyasî deyne pêşiya xwe û bêje yani real yani hedefên realîst. Tabii ew pêşniyara min e bêguman Kurd divê bên bahev û viya münaqeşe bikin belkî her roj münaqeşe bikin belkî her hefte jî de ew panoramaya we de bibe yek ji rojevên panoramayê ji bo ku bi rastî em dikaribin tiştekî bikin. Ew çi ye? Yani mesela ez dikarim pêşniyar bikim. îro dinyayekî nû dibe yani dinyayekî nû çê dibe nîzamekî nû were ew kirin yani bi rastî em ê behsa gava ya guhertina li Amerîkayê bikin yani êdî dinya ne dinyaya Trump e dinyayekî nû were ew kirin û bêguman yani herkes îro behsa evkê dike behsa Biden dike ku yani dostê Kurdaya ya ji bo Kurdaya bike lê ya rastî ev e ku eger em hesabê xwe baş nekin eger em haziriya xwe baş nekin tevî ku sempatiya wan bi me re be ser Kurdan be yani ew nayê wê waneyê ku em bêjin plan û projeyên me pêk bê. Lewra du tiştên yani ez serparçeya bibêjim mesela ji bo Rojava
درخستنا هزن ترکیه افرین و سریکانی و پیکانینا مدل که وکه یا باشور لروجاوا دوی ببه روجاوا سیاست همو کردان هم لروجاوا هم لدری روجاوا از باورم همو کرد ویتشته دخوازن یعنی نتنی بخوازن یعنی پیوسته کرد لسر وان تشتان پروژه استراتژی به آرگومن به راسیونال آرگومن پک بینن یعنی نابه همان بیجی ام دخوازن ده تو اوقات چیه یعنی تو چه اقنا دکی انسان devlet اوقات به چه اقنا دکی یا هدف لباشور یک بنا مدل لباشوره یعنی انشا کردن نتوه که مدرن لباشوره کملگه که مدرن لباشوره و پروبلما کرکوک او الاتین کو او جین کردای کو امبیشن هاتیه داگر کرن او پروبلمن وان پارچیانه یعنی او پارچیانه لی او پروبلمن همو کردایه همو یامه یعنی لترکیه بگومان لترکیه ام نکارن لوزانه بگوهرین یعنی او بکن بندستیج راکن او هزامه آنها هاتونه و ببیاوایی تونه لی ام نکارن چند واران دا دو مسئله واره دان قبول کرنا ناو کردستان یا پرورده زمان کردی چند دموکراتیزه کرن و گارانتی دانینا ناسنامه کردی وک هدف راسیونال وک هدف او کو دنیا کاری به قبول بکه دوی ام دینم پیشیاخه مادم ام مدانی پیشیاخه او نایوه معنی که ام تنه پروبلم پرچه خواه مدانی پیشیاخه او پروبلم همو کردایه لدیاسپورای لپرچین همو او که به کی جان دولتان به کی جان دیپلوماتان او کر ام دوی پرو اکتیف پولیتیکا بکن پرو اکتیف نتنی ام لبنده بسکنن کو پروبلم چه ببه ام پروتستو بکن او بکن ام دوی دوان وارده دوان هدفانده پرو اکتیف بن yani proaktif evet ko em beri wan ev bikin o argumenti xwe beheza rasyonalite yani beheza rasyonalite ya bikin ku karibin em bidin em bi haqqin adilin u warê me ye ew dibe sesala ew keda neha bawerim ew tiştê ku destpêkê de me got yani dema Kurda ye em hemû hêvîne ام همو لبندین کو به پولیتیکای نو یا امریکای خاندان که نو جبو رابونا کردان دیسا وره و پیشیا دولت ترکیه حیاجیه که بخواه بن کنتروله دا کو کرجی بگین مافیقای مروی دموکراتیک و انسانی رزیا شهر عبدالسلام اغلو از باور دکم اموک چارپل مدیا دروژن پشت امی گلک برنامه این جبو لوزانه پیمانا لوزانه چکن گلک دیروکناس و روشنبیرین مهنک و دوی مجاره ده پسپورن امی گلک جاران برنامه این وسا آماده بکن باشه از ام مجاره لوزانه لور بهیلن ام درباسی روژه و هفتیه چوی بکن ام اوکی همه دست بکن سیاستا کردا یا ناونتوی چوایه به تایبەتی جی لەگەڵ ئەمریکا و یەکیتیە ئەوروپایە ji بەلاک و یەکیتیە ئەوروپا دەما بریارێکی دەمبەر تورکیە دەگرێ دیرەک ئەو بریار بە عەلاقەدەراوی بە کوردا jî هەیە ez dixwazim em ji ئەمریکایê dest pê bikin bi rastî tu zanî li ئەمریکایê rêveberiyeke nû ya Joe Biden hat ser hikim Joe Biden em giş wî wek dostekî Kurda dinasin ku dostê Kurda ye heta li gelek ku Kurdistanek serbixwe jî hebe ez bala min kişan bi rastî hîn berpirsên wezareta derva tunene kî daxuyaniyên wezareta derva bide hîn nediyarin nav tunene zû bi zû ji wezareta derva ya Amerikayê biryarek hat ket medyayê çapemeniyê ku
ناوژینە دیارە لێ وەزارەت گر سەرخۆی کوێ ئەوکێ کریە گوتن ku divê Tirkiye zû bi zû Demirtaş Selahattin Demirtaş û Kavala berde. Yani ev tê çi wate ye yani ji bo çi hîn kes ne diyarin daxuyanekî werdan yani ev kare bibe mesajekî ji bo Tirkiyeyê ji bo siyaseta nû ya pêşiya Amerîka. Belê min ew axaftina ke Wezîrê Derva min ew kê kir guhdar kir ew Wezareta Derva bû Wezareta Derva ew li ser pirsa li ser birsa bawerim li ser pirsa rojnamevanekî taybetî dabûn rojnamevanekî belê lê ya rastî divê em tiştek bibêjin gava ku em behsa ew dema Kurdî dikin ئێمە ئەو کەمە شانسەمە هەیە ku dema ku em netenê dostaniya Biden lê dema ku li mawan dinêrin bername wanê ji bo rojhilata navîn ji bo dinyayê dinêrin em dibînin ku Joe Biden ji dema Trump cudatir ve dema demokrasî û mafê mirovan li temamiya dinyayê vê bixe rojevê di bername wan de di dawiya vê salê de di nav 2021 de komkirina civandina lûtkeya demokrasiya cîhanî heye. Yani mirov dikare bêje ku eviya dikare bibe çawa ku hazir dikin çawa ku min xwant ew konseptê wan evkê wan mirov dibîne weke ku destpêkeke nû ya ji bo dinyayê vê yani bêguman e ku aksentên Biden vê bibe demokrasî mafê mirovan û ew ne tenê ji ber Kurdan û ew ke temamiya dinyayê ji bo temamiya dinyayê û tiştekî baş li wir heye ku ji bo vê forma lûtkeya demokrasî ya cîhanî ne tenê dewlet ew behsa netewayan dike yani behsa neteweyên bi roha azad dike dibêje ew divê pêşdar bibin bi temsîliya wanê sivîl û bi temsîliya wanê siyasî ve yani ne weka dewletan çawa tên divan taybetî divan konferansan de ew dikin ew ê tevê wateyê ku milletên weka Kurd milletê weka Kurd weka Filistîniyan weka ê bindestan ê ewka ew ê divê formê de bibin beşdariya wanê vê adîl vê hebe adîl hebe ev ya pir giring e û ez bihêvî me ku bi rastî dema ew tiştê ku me behsa Lozanê kir ew menfaetê me berjevendiyê me û berjevendiyên Amerîkayî bên ser hev li vir eger îzna te hebe ez dixwazim behsa tiştekê bikim yani pispor dizanin ji zû de ye li Amerîkayê li derîn devleta Amerîkayê yani devleta Kurya ya Amerîkayê de gengeşeyek nîqaşek heye ku me ewa 3 sale ew li gor nîzama dünyayê ya ku Ewropî ji me ra çêkirin em jî bi encamê wanî xirab mijûldarin yani Amerîkiyên elît Amerîkiyên gelek liberal siyasî divî warî de pir nerehetin ku ev rojhilata navîn ew nîzama piştê şerê dinyayê ya yekem ya ku hate çêkirin û prensîpên Wilsonê ku ji bo her netewayan azadî bi azadî devlet nas dikir ewa bicî neanîn İngiliz ve ew prensîpan bicî neanîn ew nakirin ev ya veka tarîxî heya niha veka muhalîfa viyanin
و دبي ام لبربينن بحث ما لوزانه كر د 1926 دا کنگره امریکی پیمان لوزانه تصدیق نکریه قبول نکریه yani هم دکارن بجن کو امریکا لهمبر پیمان لوزانه امریکا هیچی لسر پرنسیپا مافه چارنوسی یا سلف دترمیناسیونا یا پرنسیپن ویلسونه دوی واریده ام دکارن براستی به ارگومنان وسا بکن کو پولیتیکای ما ژئوپولیتیکای ما یا کردان و یا امریکی وکوبه به به yani liver او ککیه ام دکارن زمانه کی yani ve Biden ve siyasete bimeşine yani evet باورم madem bahsa demokrasiya dünya ya nu ve nizam ki nu dike riyavi eveku ev jberku mesele Wilson yani cara yekem politikaya dervaya Ameriki dixwaze ku nizameke de ji bo dünyaya bike herî ew kivan Wilson yani Başa hatına beygumane ku ve kevneşopiye ve prensipe ve kin çıkara edi aktüel bekin ve edi bekin yani vaka evka ya dve em bir nekin kullu Washington yani navendeki evki heye navenda ya Wilson Strategic Center Wilson yaku yakçı heri aktif eli politikaya Amerika'da eji yani navsa. Evet. Başa bahatına Joe Biden bağlamın kişan yani vezire Türkiye Hulusi Akar Serdana hevlere kir. Dve nabere de Erdoğan jinişka bahsa sinyala dagir kirina operasyonek lehember şingale kir. Az buxa min jdev Erdoğan de televizyonda de biyist ku beriya operasyona Afrinê wisa digot. Digot ji şevek ji nişkave em ê ji Afrinê, ji Cizîrê, Şingalê, Musul û Kerkûkê. Yani dikare Türk operasyonekî li hember Şingalê bînin wek mesajekî viya bidin Amerîkî bêjin ku hûn heger li gel me nebin em ê binê problemên pirsgirêkên wisa li Iraqê derxînin yan jî hek bikin. Yani ev ya jî dikare bibe mesajekî Tirkiye ji bo Amerîka yani. Belê yek ji ber pirsate berê yani ji bo konkret bikim ji bo mesele Demirtaş û Kavala yani ya rastî Joe Biden bi demokrasiya Türkiye bi mafê mirova li Türkiye ve bike politikaya xwe navendî ji bo Tirkiyeyê. Ji ber ku yek ji kontrol xistina bin kontrola ya Erdoganî yek ji manevraya mekanîzmaya ew ki herî girîng ev e. Yani ew nayê manayê ku îlim dijmintiye bike ew ki bike li bêguman e ku di dema Trump'ta ev tiş hata ev kirin ji ber ku her sal ji xwe kongre rapora hazır dikir û ev dikir ya li ser Tirka dikirin fişar û bandora wî hebû û ne tenê bandor li ser Tirkiye hebû bandor li ser Yekîtiya Ewropa hebû ku ew jî bandor ew kê bike li ser Tirkiye. Bibor ez ê gotra te bibirim heftiya çûyî min hinek makalên di medyayê de belav bûn min xwendin İngiltere, Ingîlistan, Yekîtiya Ewropa, Amerîka hin pisporê wan civiyan e dixwazin ku li hember Tirkiyeyê siyaseteke hevpar yani belê Macron jî got Merkel jî got Merkel bi xwe jî eşkere got yani heta ew pirsate heye ez bawerim Serbiya yani got çima bo Tirkiye ambargoya nekine got em li benda Biden'in yani eşkere got ya yani politikaya Amerika çawa ve li gor vê ev di navbera xwe em ê Serbiya bipeyvin lê mesele Şengalê yani dedit Erdogan politikaya ki bir balkeş felsefeya ki siyasiya balkeş heye. Yani Erdogan hem demokrasiye dike hemin demê de anti demokrasiyi be hewra ev dike. Yani ew du ew kevî henin yani du çi bêjim em
du tiştên dijberê hevdû yani. Eko dijberî hevdûne Demokrasiye dikene demokrasiye ku hevra dike paralel dimeşîne yani. Yani îrod kerebêje yani îrod kerebêje ciyê me li Ewropaya em bê Ewropa nikarin sibat kerebêje ew Ewropîkîne yani em hatine bûne bersê. Kriterê wanê Kopenhagê hebe êmê Ankarê hene. Lê kes Belê nabe yani 10 sala te belê. tiştî Niha ji bo Şengalê wisa dibêje yani bir gece din ansızın gelebiliriz. Ez bawerim ew şev ne weka şewa Efrînê be. Lê ev ya weka dibên bi Tirkî nabız yoklamasê dike ya Bidenê ka Amerîka ew ê rê bidin çi yani li Şengalê. Şengal jî ji bo Amerîkayê ciyê herî qebûlbar e. Yani şima ji ber ku li Şengalê ne mesele tenê Kurda ya PKK mesele İran û heşê şabî jî êku bûye yani İraniyan rêxistin İranî li Şengalê bûne bela evkê. Yadin mesele Amerika eşkere dibêje mesele PKK'yê de em bi weranin yani em evkê ve fikarên ve evkên ve em fam dikin yadin ew yani em bêjin li hevkirina lewhatina Bagdad û Erbilê yani li wir yani biyavan dike yani tiştî ku mesele di Şengalê de ka em alîkarî bikin ku PKK ji wir zû derkeve zûtir derkeve yani tiştê ku em bêjin wer pêşbînî dikin ku yani ji aliyê Biden we dikare bê qebûl kirin ka bi vî awayî jî Erdogan dixwaze bêje weye di dema Biden da jî hê ez aynî raconê ya li Efrînê li evkê ez dom dikim dim domandin yani evkê. Lê ya rastî ew e ku di nav panîkekê mezin de ne siyaseta Türkiye di nav panîkekê mezin de ye belê Avrupa zû nerm bû ka em bibînin belkî aniha wê werin guhertin lê li ew tiş hemîn tiş li Amerîkayê diyar nabe. Amerîka pir hişk li ser divê meseleyê de ye. Polîtîkaya em dikarin bêjin polîtîkaya Biden li ser Türkiye ev e ku êdî Erdogan çawa ku dixwaze serbest di dema Trump da digel Rusya digel İranê li rojhilata navîn hespê xwe da ew dikir dajot bi serbestî ew bi vê awayî êdî nikare vê hespê xwe baş. Yani ev ya baş fam dikin baş zanin polîtikaya Amerîka divê tiştê da vê pir bi prensîp be bi hişk be. Mesele ne ev ku tenê ambargo deynin. Hatta jî dixwazim tişkî bêjim berpirsê berê yê Amerîkayê li Sûriyê Jeffrey hevpêvînek vê heftê çêkir û tê de eşkere got ku dê di dema Biden de têkilên Türkiye û Amerîka ne baş bin wê baş derbas nebin. O tişkî min ew heypeyvîn xwend û divê heypeyvînê da dibêje ku Erdogan eger di dema Trump da nikarî bû yani mesele ew ka rake yani xwe bide ew kirin ez hiç guman nakim qet rê tune ku di dema Biden da dikarî be li hev bike. Yani ya rastî dema ev sal û dema Biden li ser Türkiye jî li ser İranê jî li ser her du dewletan ve politikayeke ve hişk ya ku di menfaateye em dur ez dibêjim em ê handaneke nû werbigirin lê ez hê nizanim yani politikaya Biden ji bo Sûriye vê çabe yani ya rastî ew ne diyar e lê yani ji ber ku ew neyse em gava ku mesele hat ew ser mesele Cenevre em ê peyvên di mesela Amerîkayê li vir bihêlin derbasiyekî Avrupa bin
تو دزانی di sala nû de Erdogan behsa reformên nû kir rapora reformê wan jî hinek wek agahî detayî di medyayê de belav bûn yani ew bi rastî min gava xwend ew reformên ku Yekîtiya Ewropa ji wan dixwazin zêde tê de tune bi rastî pirtir yani behsa reforma hukukî dike lê wexta meriv dibîne hemû savcî û hakim û anayasa û giş bûne merivê Erdogan yani bi emir bi talîmata biryara didin yani o wekî din jî Wezîrê Derveyê Tirkiye Çavuşoğlu serdana Brükselê jî kiribû hefteya çûyî li vir hinek hevdîtin pêkanîn piştî wî mesela rojhilatê behra spî de tu dizanî meha dawiya meha 2020 hin ambargo hatibûn danîn li hember Tirkiye ew ambargo rakirin danîn ser refekê gotin aniha em bisekinin sebebê wî jî ku ew e ku dibêjin Tirkiye keştiyên xwe ji behra spî derdora Yunanistan û Kıbrısê kişandiye aniha li wir tiştek tune ji xwe me vê biryarê ji bo wî girtibû aniha Tirkiye weka bêje tiştekî me xwestiye wî kirine loma jî ew ê bimîne lê seroka Komisyona Ewropayê Ursula von der Leyen eşkere di dema Çavuşoğlu'yê de got ku yani tiştên ku dibêjin têrê nake erê rast e diyalog ji me re lazim e lê em di praktîkê de dixwazin ka çi heye ev ji bo me mühîmtir e şertê me ev in yani kê çawa binirxînî van serdanan û van reformên ku AKP behs dike yani reformên hukuki ya ku dibêjin nêzê 120 kanunun ku divan da em bêjin ez dibêjim redaksiyon çêdikin yani redakte çêdikin encam çiye bi çawaya hatiye guhertin yani vê divê hukukçan viya ev bikin ez ne xwe sporê vê işî nabînim lê ez mantıka sosyolojik ya devleta Türkiye zanim û bi taybetî politikaya Erdogan dizanim ew bi vê awayî dixwaze yani ew kê çêke yani algı operasyon algıyek çêke ku waye em guhartina çêdikin em mecburê ev kêne mecburê Yekîtiya Ewropa ne eger bê bîra te 2003 da jî dema ku politikaya Erdogan reformên ji bo Yekîtiya Ewropa bi hêz û bi dînamîk çekir bi gelek lezginî çekir vê gavê jî navbera wê bi Yekîtiya bi Amerîka xirab bû Amerîka problemê wan hebû ji bo ku Amerîka navbera Amerîka û Ewropa da divî ew bike xwe da ber reformên Ewropa dixwast ku bi reformên ser Ewropa ew xwe bide nîşankirin ku Ewropî li ser Amerîka fişara bikin da ku politikaya Tirkiye ew bike kabûl bikin û niha jî di hemîn demê de em dijîn bi hemîn tiştî de yani Tirkiye dixwaze ji bo ku Amerîka politikaya xwe li ser Tirkiye sis bike dixwaze Yekîtiya Ewropayê qizanc bike bi çêweyekê ya rastî Yekîtiya Ewropa mixabin ne nasnameyeke gelek devletin Yekîtiya Ewropa devletek nîne Yekîtiya Ewropa nikare politikayeke hewbeş bide ew kirin belê van der Leyen dikare wisa bêje veka perpirsiya Ewropa lê ya mühim çi ye Merkel çi dike Merkel çi peymana gel Tirkiye dinivîsîne û çi tişta dike ya mühim ew Macron çi dike Britanya çi dike ew ê belatên Ewropî Hollanda û evên din çi dikin veka devlet çi dikin Bulgarya çi dike yani ew bürokratın yani ew ana bürokratın ew li gor hukukê belê yani van der Leyen dikare bêje wala em Yekîtiya Tirkiye digirin yan nagirin yani ser van prosedûran dikare bipeyve ew ka dikare bipeyve lê nikare bêje wala
devleti evke firmayın şirketin silahı ya evke ya Almanya nikara bi Türkiye'ye levatinin ticari evke. Ev ne de evke evkavide. Ya rastî divê mirov li ber politikaya Avrupa, Yekîtiya Avrupa bi taybetî Kurd divê di rojeva Kurda de be, rojeva diasporaya Kurda de be, bir rexnegiriyê tund, bir radikal divê rexne bikin. Ev nayê maneyê ku em bi kultura Ewropî ne, em modela modernîteyê demokrasiyê diparêzin, ev nayê maneyê ku em nikarin rexneyekê tund dijî Avrupa, Yekîtiya Avrupa, politika Avrupa neyînin. Di politika Avrupa di mesele Kurda de, di mesele Türkiye'de yani ne li gor idealin Avrupa'ya, ne li gor idealin demokrasiye, ne li gor idealin mafî mirovan insanaya. Berjevendiyên ticari peşiya her tiştî de ye. Êku Erdogan kirin Erdogan û ku kirin diktatör û antidemokratik bi vê awayî yani divê evkeda yek ji mîmarên vê Erdoganî Avrupa'ya. Avrupa politikaya Avrupa'ya. Divê em viya bir nekin. Avrupa bê pişt yani bê taybetî di mijara penaberan de wexta tehdît dike Avrupa û Ewropî tehdîdên wî dixwarin divê mijarê de Ewropî pir li paşman yani bi qenata min nêrîna min. Divê mesele ew kê de jî mesele penaberan de jî Avrupa interesa xwe û ya rastiyê nizane. Yani yan jî naxwaze bizanîbe. Yani eger dixwaze mesele penaberiyê, mesele terörê bi rastî bi radikalî peşiya wî bigire, rêgiriya wî bigire, divê berî her tişî biçeba Mesut Barzanî û biçeba Rojava ne li Türkiye. Ji ber ku êku dikare peşiyê bigire evin, êku çavkaniya vê meseleyê de evin, bêguman li vir politikaya Kurda jî kemasiyekê mezin bi taybetî di mesele penaberan de hebû. Çawa ku em her tiştî de em nikarin problemê xwe bi zimanekî xweş bikin politika, stratejî û peşiya milletê bikin û nîşan bidin ka derdê me çi ye, ew kême çi ye. Di wî mesele penaberan de jî bi taybetî başûr nikarîbû politikaya ku pêwîst bû çêke û deyne peşiya Avrupayê. Dedît Erdogan bi şev biro digiriya digo em nikarin 4 milyon em alîkarî bikin, pere bidin, nizanim çi bidin. Carek ji cara min jî siyasetmedarekî Kurd ya Desilatê Kurdistanê min nedît ka daxwaza alîkariyê bike, ew kê bike. Baş e yani eger li ser Yekîtiya Ewropa jî tune be mijarê me gelekin em dixwazî derbasî mijara xwe din bibin. Muhakkak em hat bîra me ev bêje yani. Hat bîra min behsa bikin beş. Erê yani ez jî dibêjim yani bi rastî em li Ewropa dimînin, Ewropî bi rastî wek te got her çi xwast Merkel, Macron vana biryar didin li dewleta wan sîstema wan bi rêya hukûkê ye yani bi rêya diyalogê ye yani. Dema Erdogan tişta tehdît dike ew tehdît nakin. Ew karin hinek pera bidin Erdogan ji bo dengê xwe neke lê ew wek Erdogan tehdît nakin, wer qêrînê nakin yani. Ewropî sîstema wan bi hukûk û bi diyalogê her tim li gel wer kar dikin yani. Tîkaya min ji kadrên diasporayê ji gelek însanê me ez zanim yê bi qidem hene ku danûstandinê wan digel dîplomatên polîtîkzanên siyasetmedarên ewkê hene Ewropî hene yani em divê ji wan baştir idealên Ewropa bînin bîravan. Yani îro Ewropî bi idealê xwe ne li ser idealên xwe ne prensîpên xwe ne yani. Baş e. Eviya bîravan. Baş em derbasî mijara xwe din bibin tu zanî vê hefteya serkeftina Kobanê ye bi rastî beriya 7 sal berê bi awayekî lehengî em bêjin qehremanî
keçên Kurd, zilamên Kurd li hember Daişê serkeftinekî mezin bi dest xistin û wekî din divê şerê de ruhê Kurdayetiyê jî derket olê ku pêşmerge ji başûr di ser Bakur derbasî Kobanê bûn alîkariyekî mezin û hevkariyekî mezin di navbera wan de çêbû û Kobanê rizgar kirbûn. Ez berî wî dixwazim şte bipirsim yanî ji bo Kurda ev serkeftin tê çi wateyê yanî û ew rihê pêşmerge dema derbasî Kobanê bû tê çawa binirxînî viyan ana. Belê ez bawerim ew dema nirxandina pirtûkê em bikin min dixwast li wir bibêjim lê mirov yani êku dîrokê çêdikin êku beşdarê dîrokê ne pir caran dema ku dîrokê xwe nenivîsînin ew çi wate tune ye yani hatiye jiyandin lê nayê zanîn îro gelek însanên li Kobanê gelek Kurd viya pir tiştekî tabî tiştekî normal di edeta Kurdan de ku şerê ji xwe ewa du sed sala şer dikin îro do dijminekê din bû îro dijminekê ewa ye nizam çi lê yani ferqiyet cudatiya Kobanê heye divê nemaze em li ser bisekinin Kobanê da dîrokek hate nivîsandin Kobanê ji bo Kurdan biya min di van demên dawî da du tiştên girîng hene ku çêbûne yekê referanduma Kurdistanê ye êdin jî şerê Kobanê û di saya şerê Kobanê û ya Şengalê em bêjin birina ya Daişê Kobanê bi qehremanî nêzîkê ji salekê zêdetir genc û gencên Kurda şer kirin û ji temamiya çar parçeyên Kurdistanê geç û lavên Kurd hatin ew ji bo erdê xwe ji bo welatê xwe ji bo netewaya xwe xilas bikin hatin şer kirin bi taybetî ji bo ku pêşmerge here hawara wan alîkariya Kobanê bike bi mehan têkoşîn hate danîn ew wisa bi hêsayî çênebû destpêkê da çi Tirkiye rê dida û çi jî yani şervanên li Kobanê bi taybetî YPG û PYD bi xwe qebûl dikirin qebûl nedikirin ku pêşmerge here hawara wan biya min bi zora Amerîkayê dîsa û bi polîtikayê yani zîrektî ya Serok Mesûd Barzanî ew tiş bû mümkün yani ew mümkünbûna ku pêşmerge ji ser rêya Tirkiye Kurdistana Tirkiye Bakurê biçe hawara şervanên Kobanê ew bi xwe yani çêkirina wî bi xwe dîplomasiyek siyasetekê pir giranbû habû destpêkê de yani gotin dihat ser 2000 pêşmerge ne ew qasê kuçûn 2000 pêşmerge biçe alîkariya wan bike biya min qebûl nekirin hem PYD YPG ew nekir yani hem jî bawerim Tirkiye rê neda lê destpêkê de Tirkiye dixwast ku bi rêya ew kê neçin yani bi rêya Tirkiye bi vî awayî neçin yani bi teyaraya biçin û ew kê wan jî sîlah û donanimê wan jî bi şev bê ku haya kesî hebe wisa biçin lê di wî warî de lewatinek çêbû ku heftê kes heştê kes bi rêya teyarayê biçin ew kê haranê êdin jî êku bi ewka biçin bi sîlah û tank û topan û ewka biçin ew jî bi rêya Kurdistanê yani Erdê
لور تشتكي ديروكيه و تشتكي سركفتنا كو برو تشيبو و من تماشا ذكر بيشاغي اس بحس بوم و براستي او جنجن كردا وانسان ما هلا هيك ناي هيك بيناكم كشكي بانك ذكر دغو بشمرجا ورا ماجي خلاص بك يعني او يعني ايه جيبوا كوري دغو كي يا شار سلام اوغلو دما وان دیمرین کو انا الاکران خویات کن مجی وقتا تماشا کر براسی امن موی جان من و رابو و حسر شعب مدهات دما پیشمرگه و درباسی کوبانی بو و رزگار کرن و پشتی وی یعنی ترکیه izin دا کو دستور دا کو پیشمرگه جباکور درباسی کوبانی ببه و اردوان رابو داخویانه کی دا کو تدی گوت کوبانی هاوی بکوه yani düşecek. Yani زبان دیمنا اردوغان ترساند بو گلو مخابن سياستمدار مايل باشور بر اوكن بر دبلوماتن و قال لك دوكومنتان قال لك ابكا بد شيرين حياه بشتي 5 سالي 6 سالي يعني از بما انا من بذكر او متفقه بشيء ده تشاوت شبو يعني او دوكومنتانا او يعني تركيا بدل دخازا خا او نكر قبول نكر والشرط داني بو كتش آلا تش سمبول تش نبن ل انسان ما به آلاین کردستانی به اوکه چون پیشیوان و اوکه یا راستی 105 کس بون ل هزاوی کیمیاوی امبجن yani yani enerjiya و کوچه سینرژیا کوچه کرد yani از کارم بجم psikolojik şeri denge şeri guherand yani şeri guherand رولا پشمرگه جی هیا رولا گلک دلخازن کردستانی اج باجارن باکوره و روشلاته و باکور اکو به اوکا خاچونه دلخازی چونه انسان ما اوروپا از زانم جی باجار بیتسی از چند کچکن حوالی من چون او شهید کتن از زانم yani به انسیاتیف خاچون yani ne به بریارا اوککی وسه yani levra kobane serkeftine nujen ya Kürdistan'ya u levra jiber tene jibo evka kobane jibe dibe rojava inşa be veka vargeheki Kürdistan ya devleti u neteveyi vere inşa kirin u le dibe ev şer جالی روشنبیر ما سیاستمدار ما نویسکار ما نیجبیر کرن دبی او حافظه وره چه کرن دبی حافظه نیجی کرن سبا و حافظه کسی دن چه بکن yani emin مجارا کوبانه پچک دریج بکن براستی جی وک مگو قهرمانتیا کردا لکوبانه و بتایبەتی jî êkeçên Kurda bi rastî li dunyayê deng dabû herkes teqdîr dikir wan û ev qehremantî ji bo rojnamevaneka Amerîkî bi navê Gail Zemek Lemon ku di rojnameya New York Times de kar dike bibû îlham ku li ser keçên Kobanê pirtûkek nivîsî Gail Zemek Lemon rojnamevanek Amerîkî ew bi rastî li Efganistanê li Sûriyê li Kobanê rojname serdana wan dera kiriye bi geleke sara hevpeyvîn pêkaniye ez bawerim ji malbatek cihû jî tê kitêbeke bi navê The Daughters of Kobani nivîsiye yani keçên Kobanî ev kitêb wê di 16 Sibatê de derkeve lê ya herî balkêş ev kitêb ji alî şîrketek fîlm ve heqîwiyê telîfê hat stendin ku bikin rêze fîlm û wê di Apple TV bawerim Apple TV pêr li hev kiriye nizam hîn Netflix wê din li hev kirine nekirine wê di wan dûr de nîşan bidin îja xwediyê vê şîrketê jî keça Bill Clinton û Hillary Clinton Chelsea Clinton e ew jî balkêş e bi rastî
براستی از خوازم بری که نرین تا بگرم که کتاب ده چیروکا کتاب چی وار کرتاسی از اینکه بعثاوی بکم کچک برای کچکی تلی ریخستنا داعشی دبه و خوشکا خوشی بزوره بیه که داعشی را دزوجینه مروی لوی کچکی پر ظلمه دکه کچک هری داوی تید کوشه بسرد که و لجیان ده دمینه جیان خواه خلاص که و ودگره ولات خواه کوبانی لور سون دخواه که وی لدجی داعشیه میرن داعشیه شر بکه و قهرمانتیه خواه نشان بده چیروکا پرتوکی وسایه هر وها آرتیستا نافدار انگلینا جولی جی پسنه وی کتابی پرداب راستی دو پرتوکه کی پرخوش و نل ریزه یعنی و ده چیروکه پرخوش به و فیلمه کی پرخوش بجی نرینه تچنه جبو نویسکاره و پرتوکه و چیروکه و هلوستا مالباتا کلینتون بله جبو نویسکاری گایله لیمون يلزمك لیمون بله یا راستی بری ویشی چند پرتوکا سرجنال افغانستانی و افکی نویساندیه و بستسلره یعنی اکو هری زیدت فروتن و افکی وانجی هاتنه بونه فیلم و به میلیونان انسان تماشات کرنه بگمانه کو او فیلم جی فیلما کچن کوبانی جی و پوپولار به و گلک انسان جالی گلک انسان و وره تماشا کرن و بگمانه کو در حق کچن کردا یا لکوبانی یا کچن کردان شروان بگمان و وینه که همایه که کود سر اروپیان دا سر روجاویان دا چکه بگمانه باندوره که مزن و چکه شنوسا چه دبن و بگمانه جی پشتی ویاجی هولوود دبن تسیر وان سرکفتن و اوقاده فیلمن وکدن وکوی او بکن از دخوازم چند تشتیندن در حقاویا دا بیجم پیشی او گایل لیمون نتنی روزنامه‌وانه نویسکاره گایل لیمون آژانی یعنی کارمند استخبارات اوکی امریکا دروایه یعنی د سیاست دروای یا وزارت دروای اوکی ده یا امریکا ده کار کریه و به کاری خو یعنی دچه به کاری خو دچه لطبیب یاجی حساسیت وی سر شدت و ظلم سر جنان هه او بابت ابیه لسر و بابت اجی امبجن دنیویسنه و باشی دنیویسنه او نقطه تبنيه كنت خواند وكا تمايا سركه يا برتوكي عرب از ذكرم جيش روباكي بكم من قمانا من هيا ادي هن كردن دنجي او كخا قمانا خا او كرن اني زمان جبركو ام زانن يعني ام زانن اوروبي كسن دن یا ما چاوا زانینا سر ما چاوا چه دیکن بیگمانه کو جور چاوا کو کرد دخوازن چاوا راستیا کردایه بیگمانه کو پرتوکه کسانیه بیگمانه کو فیلمه که وسا جویدن مکوی نبدلی ما با و گلک جالیه ما جویر بر رخنه کرد از رخنه یا پیشین جنها و جو او تیبنیا کتشخان از بکم کچن کوبانی کچن کردای کو شر دکن اکو به قهرمانی دجی داعش شر کرن او نجبر کو ظلم دیتی بون دلمالا خدا جباوی خواه یا جی میری خواه یا جی کسین خواه شدت دیتی بون دجی به شدت ظلامان رابون چک کرتن او ویا کرن یعنی موتیواسیونا کچن کردا جور دست پینا دیکه
keçiken kijan keçiken kurdan. Tabii kurguye. Kurgu bir Türkiye değil mi? Evet. Kurgu yani. Keçiken kurda, kijan keçiken kurda ku beştari ev ke buna şervanın. Ye pejeda bakurda başurda ev keda. Bun bepeyven ev hammu dibecin az jibo ahaha, jibo ardaha, jibo velati xwe Kurdistan şer dikim. Ez jibo milleta xwe şer dikim. Ev velatê min e, bajarê min e, ez ji bo ya şer dikim. Yani hem formasyona wî îdeolojik ya neteweperweriya Kurd heye, hem jî di vê prosesê de bêguman îdeolojik zanîna wî ya ku nasnameya wî jin e û divê ew jî azad be, lewra jî xwe wek hew dibîne weka zilama, ew jî dibêje çi benda mêrê bim, ez jî şer dikim. Yani ew nasnameyekê wanî wisa serbilind heye. Ez bawer dikim ku ew aliyê fenomena evke fenomen em bêjin fenomena sosyolojik ya keçên Kurda li Rojava divê divan ewka de vê neyê ziman neyê ev kirin. Ew ji roja ku keçikên Kurda ya Kobanê ketin medyaya Rojavayê gelek ew ki şixwe nerazîbûn ji aliyê Türkan û Ereban dihat nîşandan. Heta ji aliyê Filistîniyan hate nîşandan. Filistînî gotin ya keçikên şervan ême berê 30 sala heye, çima heya niha Ewropî viya nekirin problem. Ew diçin keçikên xaşik, ew dikin ma şervanî bi xaşikbûnê ye, keçikên xaşik li Rojava ev dikin dibêjin Angela Jolia Kurdî ya nizam çiya Kurdî go ême jî yani şer dikin heye. Tebîra min ew rojnamevanekê ya rojnamevanê Tirka niha nayê bîra min Taha Ertuğrul Özkök vêneya ev kê dabû ya ev keçika Kobanê ku şehîd ket paşnavî Kobanî bû jê ra digotin Angela Jolia Kurda. Yani ew bi wêneyên wî xweş ew delal di rojnameyê de rojname xwe de ev kê kir ji dewletê re got esas problemê me ew e. Waye însanên modern, însan jinên azad şerê azadiyê dikin. Ew kê dikin em nikarin ji Ewropiyan re bêjin ew terorîstin, ew kesên xirabin. Ewropî wa tişta dibînin, ew îmajên pir pozîtîv çêdike di psikolojiya ew kê de Ewropiyan de. Eger em li hember viya rabin, yani em li hember viya veka tûş çawa ku Erdoğan rabû, yani divê em li Ewropa neyên qabul kirin. Yani veka em bibin di refê terefê Daişû ewka reşa da cepha xiraban de. Cepha başan de ye, rindan de ye em madem te behsa Türkiye kir, ew kê wan kir, mesela Clinton ku wê film bike Türkiye bike rêze film, gelek reaksiyon li Türkiye jî çêbûn. Belê. Yani nerazîbûn çêbûn yani. Belê ew dikarin nerazîbûna xwe timiya bikin lê ew politikaya Hillary Clinton Partiya Demokrat e ji xwe vê politikaya Biden û Politika Demokrat ev bike ew digel Kurda ye, digel alîkariya wê YPG jî bikin, wê Kurda jî bikin û ji îro şunda wê zêdetir jî bikin. Ez bawerim ji îro şunda piştê viya wê Hollywood jî dest pê bike wê ser Kurda bi fîlmên mezin wê baştir ev bikin. Lê ez dixwazim vê babetê ev bikim. Divê babet pir girîng e. Ji ber ku ez tiştekê de jî bêjim. Fermo. Dîsa li ser şerê bi Daişî. İran jî du filmên rêze film hat çêkiriye. Du rêze filma de Kurdan, şerê Kurdan hiç kiriye, puç kiriye. Yani epizodekê de evkekê de nîşan dide Mesut Barzanî weka ku bêçare bênengaz e nikare rêyekê bibîne ka dijî hesara evkê Erbîlê
هولری چاوا او بکه داعش هاتیه دیکه هولری تلفن جان کری دیکه تلفن اردوغان دیکه تلفن هر کسی دیکه کس ناچه هواروی و تلفن قاشو قاسم سلیمانی دیکه بشر در حال قاسم سلیمانی به پنجی کومانتانی خواه اسکری خواه دچه او که دچه هولری و هولری داعشی خلاص دیکه و او دیکه کرده وکا بیچاره وکا کشر نکرنه وکا یعنی اویا حقارته اویا ظلمه او ظلم که داعش دکر او ظلم هی دواره هنری دا دواره صنعتی دا دواره سیاست و میجی دا جعالی داگرکران و دوام دیکه و بردوام بکه لورا دوی ام جیانا خواه چاوا ما جیایه قهرمان ما پیشمرگنی ما چاوا جیانه دوی ام چیروکاوان بنویسینن و بکن فیلم و بکن رومان و بکن Peki Yaşar, düşmün dikarın film çekin, li ser Kurda çi bixwazin karin çekin. A mühim li dünyayê çawa tê nirxandin ew e, ez dixwazim anekdotekî bidim. Tu dizanî Lawrence Araba. Filmekî meşhûr di salê şîstî de hatibû çêkirin. Film hîn jî bestseller yani yên klasîkên Hollywoodê hîn jî tên temaşekirin. Ev pir zora Türka biribû. Tu zanî film jî Osmaniya ye li Erebistanê. Türk jî rabûn gotin wan wî çêkir em ê jî filmekî çêkin. Wan jî rabû bi Kartaltîbet filmek bi navê İngiliz Kemal çêkirin. Ez bawerim İngiliz Kemal tenê li sînemayên İstanbul hat temaşekirin yani. Dijmin dikarin film çêkin. Çi dixwazin karin wî çêkin yani. Na dema niha newsaya mirov dibe dijê viya ew kekê yani ew manipülasyonekê tahrîfekê îdeolojik eşkere yani ya fakta yani yek yani Qasım Süleymanî bi şev pêncî kesera neçûye xilas nekiriye ev ya tiştekî dîrokiye yedin yani Amerikî nebana erişên Amerikî li ser ew kê nebana belê Amerikî ew dikir ya din peşmerge 2000 şehit daye yani peşmerge beçare nebû 2000 şehit daye li ew tiştana gawa ku bekar nayînî tu tahrîf dikî li ew tahrîfat jî li ser însanan li ser gencan li ser însanên ku nezanin tu yani ama dem ne dema İngiliz Kemal'e yani ew kê anaha birêya mass medyayê birêya ew kê digê herkese ême em gava ku em ne İngilizin ku em ya rastiya Lawrence çekin derfetê me tune ew imkanê me tune lewra divê uyadin tiştekî girîng li vir devlet pişt ve filmê daye yani ku alîkarî finanse kiriye muhafizên ew ye muhafizê şoreşê eşkere ew kê de dibêje û keça Qasım Süleymanî çêkiriye Baş birastî wextê me jî diherike diçe ez dixwazim hema madem ki em li Kobanê ne li Sûriyê ne tu dizanî vê heftê li Cenevre pêvajoya Cenevreyê jî hebû a ji bo destûra Sûriyeyê divan guftûgoyan de divan hevdîtiran de li Cenevrê li ser navê Kurda bawerim ez neşaşbim li ser navê Kurda yek ji enekesê heye hewekî din kes heye tune ez baş nizanim bi rastî û her tim bê encam dimîne yan jî encamek dernakeve tê çi bêjî ji bo encamên yan jî hevdîtinên Cenevreyê Qasê ku ez dizanim du komisyonenin yek 105 kese êdin 5 kesin ji her sê terefan peyda ewkeye devletê muhalefet û êdin yani êku em bêjin çek bêterefin ewkin di nava bêterefa da yani ne alîgir da ew du sê kesên Kurd jî hene yani encam nîne yani Cenevre nikare destûrî bi vî awayî bi vê kompozisyonê nikare destûrî pek bîne ji ber ku du mentaliteyên cuda hene ku yek devletê ye Baasê ye êku tiştekî qabûl nake ji aliyê
çi aliye peşniyaran hayana hatiye kabul kirin ev yani li ser desturi ev neha ev tişkiri dayı bir revşa Baasî yani rejimi Baas neha Esad jê ku ew serketiye yani veka serkeftinekê psikolojik bêraye û jêra kes nikare yani ew bike diyar bike ka çi qabûl bike çi neke ya rastê heya bi vê awayî be jê ku ew yani destureke demokratik ya nû qabûl neke لورا انا هاجي يعني هيت جنگ قاشوق نقاشن سر دستوري هي ل ابيا روجه البجارتني تاين كرير انجام بده يعني كارتشب يعني مثلا يعني انجام البجارتنا نا جنevre yani مش بو اوكي جنevre تكاره انجام بده تني گواكو روسيا وامريكا لهو بكن لسر اسد فشارك دينن ويا راستي لبر اسبر مرخ دكم بوليتيكايا بايدن ويل در حقا او كذا در حقا اسد تشبه قالوا و بوليتيكايا بنده ببين اللي بندبن حتى فشارك حشك تنبا يعني لسر اسات او جوهرتنا ممكن عيني تش مثلا فشار جرينجا عيني تش لهفكرنا بالكردار راجي يعني درباست يعني بخوا اگر بمينا دنكلما ايرويا بمينا اسات بفي اواي بكردار لهفناك يعني اي باشا ام فيجي بيلن ام ديسا لفر لسوريا بمينن تزاني في مهي في هفته سالفگرا بهرا عربا بوجي کو بریا 11 سال بر لتونس دست بکربو ام دکارن لسرويجي هنك تشتابيجن برايا من هنك تسير لكرداجي كريا بتايبتيجي للسوري 25 مهي هلوشاندنا رژيما مبارك بول مصري ل اساس بهارا عربان لتونسي بكشتنا باورم بكشتنا خوندوانك üniversite dest pekiribû ku pişre çirûskên vê xwepaşandanan pekiya bû hemama bêje hemû welatên Ereba. Ez dixwazim grafîkek bînim ekranê ka encam çi bû yani tu dibînî ew ê kesên ku ew welatên ku reşin Tunus Lib Cezayir û Mısır hikûmet li wir hilweşiyan in Bordo şerên çekdarî hîn devam dikin ew jî Sûriye û Iraq e in Şîn Megrib û Yemen û Ürdün li wir hikûmet hatin guhertin in Sor serîhêldan û xwepêşandanên girseyî çêbûn wek li Lîbyayê û piştayê din xwepêşandanên biçûk çêbûn li Erebîstanê û welatên din encama vê dikarî çawa binirxînî ji me re yanî Belê yani encam ez karim bêjim sê kategorî devlet hebûn erê dinyaya Ereban bû bihara Eran digotin beşî ez vê têgehê weka zêde polîtolojik nabînim ya rastê İsyan bûn ya rastê rewşa şoreşê çêbûn ji ber ku îktidara ew kirin hatin guhertin ji bo min yani tiştekî tarîxî ye ji bo welatên Ereban ji bo rojhilata navîn heya niha em dizanîbûn ew tiştên wisa li Latîn Amerîkaya Latînî çêdibe li welatên din çêdibe lê kes nedîdîbû ku yani ji bo dijî devletê biguherînin yani hikûmetê biguherînin îktidarê biguherînin li welatekî Ereban girseya millet rabibe ser piya îsyan kirîbe bêguman di salên pêncî û heştê û ew ki de dijî İngiliz mandat û Fransızan ew çêbûbûn lê ew dîsa ne bi vî şeklî bû em jalî Kurda bifikirin yani tesîra wî li Kurda çi bû yani di destpêkê de em ê ez ser mesela Kurda bibêjim di destpêkê de
د قۆناغا یەکەم دا بڕاستی وەکە ژوخە بەر دەست پێ کرد یعنی نە بە ئەوکە پارتیەکێ نەبێ ئەوکە ئیدۆلۆژیکێکێ نە بە جەماعەتێکێ ژوخە بەر بە تایبەتی خوێندەوان گەنج ئێکۆ وەکە دەبێن نفشە فەیسبووکێ نفشە تویترێ دسایە واندا ئەوکێ کورن ئەو دەست پێ کرد لێ ئەوکە ناوەڕاستە ئەم بێژن ئێکۆ بڕێخستنی بوون زێدەتر ئێکۆ پرۆتستۆ دەکردن ئێکۆ بڕێخستنی بوون برایەن ئیسلامی بوو مسلمانە بوو ئەو ئینسیاتیڤێ گرتن دەستی خوا نەها لە چەند وڵاتاندا شتێکی گواردن ئێکۆ هەرێ زێدە سەرکەفت یعنی گیها ئەرمانجاخە ئەوە تونس بوو تونستا گواردنێک رادیکال چێ کرد ئەوێ سەرۆکێوانێک کۆ 30 ساڵە ئەو دیکرد ئیدارە دیکرد بە دیکتاتۆری بازدا و هەلبژارتن چێ بۆ ئەم دikarin bêjin demokrasiyekê li Tunisê ew bû. Li Cezayir li evên din jî demonstrasyon nûsa hebûn dîsa gencan ewkan lê ew li wir ser neket. Ya girînkê Misirê bû Misirê bi rastî têkoşînekê protestoyekê bi şev bi ro ya bêhempa çêbû guhartin jî çêbûn guhartin hilbijartinê çêbûn ewkê çêbûn û eviya êdî gawa ku dibînin ku dîktatörek dad ewke kat handanek hat ji bo Ereban hemû li welatên Ereban de ji wan re ku waya mümkün e em dîktatörê xwe jî hilveşînin yani bînin harê evên din jî dest pê kirin yani weka bêjî bandora domînoyê çêbû li welatên ewkê de li Misirê serketin lê piştê ewkê piştê salekê piştê ku Mursî zêde ewkekê icraatekê baş nîşan neda esker ordî destanî ser li wir divê em faktorekê bibînin li Tunisê ordî ewkê kir qebûl nekir ku dijî protestvanan dijî ewka şer bike dijî wan ew bike qebûl nekir û şer nekirin li Sûriye binirxînin yani encama wî ji bo Kurda çi bû yani ew ya niha yani em bên sê devletên cuda jî sê devletên din jî eva Yemen Libya û Sûriyeye li vir şerê hundirîn çêbû yani şerê welat bixwe hundirîn çêbû yani diwan tişta de protesto hebûn lê evên din de hebûn lê şerê hundirîn çê nebû diwan de şerê hundirîn eviya mekanîzmayekê pir înteresan e divê eviya bêzanîn çima li ber ku dema li welatekê şerê hundirîn çê dibe welatên derva müdaxele dikin şerê hundirîn li Libya Yemen û Sûriye çêbû lewra jî dewletên din müdaxele kirin û êdî ew li wir têk çû şer berdewam e wan welata de milyona însana bar kirin çûn têk çûn mirin kuştin talan ji bo Kurdan bihara Erawayê ku dibêjin girîng e ji ber ku Kurd ji zû de ye ji bo rojhilata navîn sîstemeke demokrasiyê dixwazin mafê mirovan dixwazin siyaseta wanî mintiqeyê ji xwe ew bû yanî ew bihara Ereban ew protestoyan di ruha siyaseta Kurdan de bû ji xwe li Sûriye ji berî bihara Ereban protestoyên Kurdan hebûn çêbûn li Qamişlo li gelek çiyan de protestoyan çêbûn yanî tikarî vejî ew ketibûn tesîra wê li ser Kurdan yekser ez nikarim bêjim ku ew ku tesîr ew e ku li Sûriye şerê hundirîn çêbû û şerê hundirîn de Kurd dest danîn çawa Tirk dibêjin dest danîn bajarê Kurdan Kurd dest danîn bajarê Kurdan destanî ser herê ew yani esas Kurd ji vir de bi qezenç derketin yani tu dibêjî li vir yani berê kimlika wan tune bû li Sûriyê ev têkoşîniyên jî dewam dike li Sûriyê kamê bibînin encam wê were heya ku mixabin divê tiştekî bibêjin mixabin yani bêguman weke însanê mirovperver û nizanim aşîtîperver aşîtîxas em şer naxwazin em dibêjin
لی یا راستی اوه کو کرد کنگی گیهانه تشتکی مفزیه که انجامه که ده انجامه شر دروانده بویه لمحابه دیوی روژه من خبر ده انجامه شر ده بو لباشور انجامه شره لسوریه جید بیسه انجامه شره این مجاره ما چند مجاره ما هنه وقتی ما جی براستی کم دبه از باور من پرسی هنه امی وانجی برس و وانجی بدن ام درباسی مجاره خوی همه دیرک یادن ببن مجاره ما به ویدیو کی و بهاتن اکرانه وان دیمنن پریمیتیف تدبینی که کشار وانا لکردستان باکور کردستان هاتن کشاندن امین هاورن سروانا باشه کک یاشار عبدالسلام اولو وام دیمنان لباکور کردستان درکتن هوله هینجی با آوائه کی دمین بره پریمیتیف گندین کرد نخوش خواه بوی آوائه دیگیجین نخوش خانه یا از دخوازم تشکی بچوک بیجم اردوغان پر پسنه خود ده هر تم دبیجه امبولانسین می جت هنه هلیکوپتر می هنه لی ام دبینن که اردوغان وانا جبو خواه بکارتینه جبو در دورا خواه بکارتینه جبو پروپاگاندا خواه بکارتینه دریا چند ماها هم ولاتی اکوانی لسوید به کرونا کتبو جبو پروپاگاندا بکه جبو رکلام خواه زیده بکه جت امبولانس شاندبو سوید وی گرتبون آنی بون شخواه تو کس برسوا وی جندان سویدی شخواه وکا بیجت شخواه چتکی بکه وکا برسوا کی جندان رخنه جی نکرن لیوار دیاره که وان تشتی بحث که تنش بو و در دورا ویه مهم دوی دولت خودی وان تشتابن والیتی بلدیه دماتشکی و سبو کاربن بگیجین خو بگیجین گندیا وان بگیجین نخوشخانه یا دوان دیمنا چوا دنرخینی تگو دیمنن پریمیتیف از دبیجم از قربان وان دیمن آبم دور چیله پرستیا مراوی کرد دیار کرن دیتن چیله پرستی و نرخه که مراو حزی و هفکاری هفگرتن و به هورا آلیکاری کرن و اویا ده سلسله 21 ده چه دبه یا راستی اویا دیمن کلونی بونامه بندست بونامه نکو اردوغان هلیکوپترا نشینه باورم دولت لبندا ریجای دولت دوان تشتادا جبوکو آلیکاری بکه دناو به کردان را ده آلشوریش دایه هر دایم به آلشوریش دایه صداقت بخواه نشانی من بدن از بخلاص بکم دما کو او چیله پرستین کرد و جنی که او دکن از وان درا باش زنم من پر باش گریامه لوان درا از زنم اری او درا از باش زنم اری از باش زنم ابیا علی موت کیه از زنم و پشت دربیجی از به حواله که اکو آنال سویده به هورا چوما گنده کو هی چه جندرمنه کتیبون گندی ریب آسیه براستی جیه که آسینن و زبستان حشمها برف پر بلنده او که گوه او جبر گوهرتنه اکلیم دیگوتن برتنه او خازیاقه او دیکرن یعنی دیگوتن باشه که اکلیم یعنی برتنه یعنی لیدما که برف به اون زانن آلیه سرحده آلیه بیتسه برف گلک او که لور از شکه بجم دما کو چیله پرستین کرد لور او جنی که دبن عربه بگمان نزدیک وان ده هلیکوپترین عسکری کردان دیگرن یعنی بسدن نکو هلیکوپتری مانی اوتنه
لأول بندنا كرد بچن رجاي بكن لاواي بكن جوان بخازن سوز بدن كو غاوا كو غريلا هات كرد هاتن او بچن شكايات وا بكن صدقات خاج بو دولتي دخازت حيانها دولت جبو تشتكي بدا بريكو نستينا ناده يعني اگر لور براستی او جن بمرايا يانجي هن كسا او جوان جن هم حمله بي هم جي ابيليبسي بي يعني ابيليبسي بي اگر بيغمان يعني مثلا او جوان هن كسا بمرانا قالك شي دبن قالك جوان برفيدا لبيتسي قالك شي بويا ve çağı ve hin kesin kurte ku digelvanın libajir u bıçana rica bıkrana ka bıçın vaya insani medimrin u berfedane alikari devlet alikari nake yani gazın ce malbata ha ev bıkrana begumane vegave Erdoğan ve helikopter aha çavaşandı bu Swed ve bişanda motkiya bitti seyci le mehan besalan ve propagandacı bikra vaya me çava insani Kürt ku luur ve tofane da berfeda demriyan me xlas kiriye devleta Türk vaya avad be devleta Türk'ün nikarin be devlet az bir razı bu az kefakat inim cevabıya ve dimeni dibinim kutişteki usa çene buya ev mecburi devletine buna. باشا دبي نابرد اللواني جي بينش حب برف او قباريه بينش حب كولبرن كرد روجلات دبن شيته دمان دبن برف دمان اوجي دردك كدنا بشتي حفت روجا جنازه وان دبن برف ده هاتن ديتن لي ابالكش بالا من كشانت ev cenaze wanın tedbini abalkeş parizere wane de daxuyari ke de go evke go tu kes dibin berfede nemaye go pişre gundiya van kesan ditin o wan birin ormiye lur ve şartın Jbo vêjî tê tişkî bêjî heye? Yani tişkî bêjim ez problemekê mezin ya problema kolberan hem ji aliyê Türkiye ve hem ji aliyê İranê ve yani her sal bi dehan bi sedan kolber bi vê awayî bi rastî canê xwe didin ew dikin ew li welatê xwe ticaretê dikin ya rastî mecburin feqîrin bêkarin bê îşin ekonomiya hem li Kurdistana Türkiye Bakur hem li Rojhilat bir xirabe yani eviya şuxere kirine dijmin û yani eviya nîşan dide ku em birasî bindestin û problemek mezin e lê nizanim çareya kolberî Yaşar Abdülselamoğlu em derbasî mijara xwe din bibin em sosyologek mitxwest nêrînê te bigirim anketek li Türkiye çê hat çêkirin tu zanî van anketa wexta çê dikin Kurda jî eleqedar dikin tu bibêjî nebêjî Kurd jî li wir dijîn li ser bajarê Kurda anketek hat çêkirin saziya îstatîstîk ya Türkiye TÜİK çêkiriye divê anketê de balkêş e dibêje ku pirs ew e dibêje ku heger herkes li bajarekî û lê çêbiye bimana û neçûna ciyekî din bajarê herî mezin yê Türkiye ve kîjan bûna a balkêş riha ye heger qet koçberî penaberî çêne bûna bi riha dê 2 milyon û 700 nîzgah 800 hezarî bûna Konya êdûdiya İstanbul binê 15 milyon İstanbolî hene dadikeve 2 milyonê nîva û Diyarbekir jî dikeve rêza çara li vir balkêş e Diyarbekir nüfusa wî dîsa pire ji ber ku koç ber bi Diyarbekir ve jî heye divê çawa dinirxîn yani Kurd li ciyê xwe nasekinin koç dikin yani ya rastî ji bo rihayê ew qas ew tîne balkêş nîne lê min ew daneyan dîtin min nêrî heta
روجك وقت هبه اما نينها بشتي ما هيك بشي كامي سر ديموغرافيا كردا بشكل بكن برنامج هيك تشكن اللي تشتكي بالكشتر من ديت اگر herkes li bajarê xwe bimaya li bajarên Kurda nüfusa wî ya yekûn ya giştî digihe navbera 27-30 milyonî yani eger her kes li bajarê xwe bimaya tabii elbet bajarên Kurda hemû Kurd nînin ê ku diçine yani etnik grup jî henin ew jî henin li eviya tabii bê Kurdên ku li Tirkiye'nin li metropolê Tirkiye'nin ev dikim yani İç Anadolu'yê Kurdên din henin ew ki henin yani ez behsa koçberiya ku di salên şestî de di sala bîstî de dest pê kiriye heyana ê ku çûne eger çûne bana li bajarên xwe bimana nüfusa bajarên Kurdistanê di navbera 27 milyon 30 milyon da dibe toplam û di deh bajarên herî mezin ya Tirkiyeyê çar bajarê Kurdan e Riha, Diyarbakır, Erzurum û Sivasê. Divan bajara da bêguman e ku çêbûna zarokan, anîna zarokan ew ke rêjeyek bilind e li bajarê Rihayê nêzîkî 4.0 ye ew hê jî wisa ye rêjeyekê ew ke hesab bike 1927 de bajarê Rihayê nüfusa wî 200,000 bûye. Anaha ku bimaya anaha 2 milyon û nêzîkî 2 milyon û nîv e yani ew ke yani di nav ew qasala da heftê sala de em bêjin nêzîkî 15 car ew bûye. Herê zêde nüfus bêguman e nav bajarên Kurda da ew tir çêdibin lê tiştekî din jî balkêş min divan daneye da dîtin temenê yani temena ev dibên wek ortalama yaş yani ew ki temena nawerast jî em bêjin li bajarên Kurdan de dîsa dirêjtir e bajarê Dêrsimê ê ku herê zêde dijîn bajarê Dêrsimê de ye Elazığ wisa ye Bitlis wisa ye Wan wisa ye gelek bajarên serhedê wisanin yani ê ku herî dirêj ew jî roleke dilê lê elbet mirin zarokan tevî ku anaha kêmtir bûye lê mirin jî li bajarên Kurda da zêdetir bû eviya ji aliyê elbet sosyolojiya Kurdî giring e û mirov divê li ser ew bike babetek micarek bernameyekê halê xwe de çêke tevî ku daneyên destê me da ne gelek ew kin lê devletê hene ê ew kê hene ji aliyê ziman jî gelek giring e mesela ziman çend nüfus sayîmiya da ew kada ziman hatiye diyar kirin û li bajarên Kurda di salên şestî û şestî de taybetî bajarên Kurda heman bêjî hemûyan ê ku Kurdî dipeyivin ji Tirkî dipeyivin zêdetir yani rêjeya wan lê aniha çawa ye mirov nizane Rastî gelek pirsê me din jî hene lê em dixwazin bi babetên xweş bername xwe bi dawî bikin pişta derbasî pirsa bibin gelek pirsê me ne wextê me jî bi rastî derbas bûye hîn pirsê me jî hene tu dizanî ey raqîb dema merir Sûrûda netewî godarî dike mûyê meriv dîsa wiha radibin lê ez bixwe ji muzîkê fehm nakim bi rastî yani zimanê muzîkê çi ye ez wiya nizanim em hertim ey raqîb godarî dikin min nizanbû bi rastî van tişta lê min bîst ku li Fransayê dema qesra serokkomariyê de Kurda davet kirine wir xwestine heyetekî bîye li wir xwestine ku bi orkestrayê serokkomariyê Sûrûda ey raqîb lêxîne ji wan nota xwestine gotine ka nota haya ji we ji bo
اوکی جبو اورکسترای بدن ام سرود اول اخری لمقابل نوتاین کو جبو اورکسترای تو نبونه ایجا هنرمند ما موزیکشن ما هجا دلشاد سعید خویای نوتاین جبو اورکسترای که مدرن جا آمده کریه توازی هم پیشی کوداری بکن بچکی باشه تو را مزکن که چوایه باشه که یاشار عبدالسلام اغلو از نیرین تجی بگرم شو ام درباسی پرسا ببن یا نرین من تگم از موزیک فهم نکم از موزیک هستکم yani مروف اجي حزك من زمانوي يعني نوتاين جبو سازكي جبو كمانكي او نوتاين جبو اوركستراكي جدانه مو نظام بو يعني ya rastî balkêşe heyana hez nizanîbûm ku yani ey rakip nehatiye note kirin. Nota de müzika sosyoloji de yani sosyoloji müzikê de ew ke varım nota heye nota ji bo orkestrayê belê ji bo orkestrayê yani nota de sosyoloji müzikê de weka ew tê gotin yani weka rasyonalize kirina müzikê yani ew ke bêguman tiştê ku herhal ji hezar silav jêra ji Dilşad Saîd xwastine ku notaya orkestra bide bêçare dîtiye pirskiriye tuneye û dewleta me jî heyana hatine û ev ya nîşana ya waya formal resmî devletbûnê ye yani êdî hemû devleta gava ku heyetên dîplomatîk ya Kurda ew dikin dikarin ew kê bistirin û em jî tiştekî baş bûye ya ji xwe netewê jî bi vê awayî ew dibe yani ne hewce em li bendê bisekinin heman bêjin ya başûr desthilat partî devlet yani bir inisiyatîva şexsan take kesan insanê Kurdperwer kî çi dikarî ve bike hezar silav ji Dilşad Saîd ku ev ya tiştekî ku normal işê devleta ye yani devlet var tişa dikin ya kiriye gelek spas ez gelek spas dikim باشه کێک یاشار دیمەنên me pir xweş hene ji Silêmaniyê Silêmaniyê korona her tenê nesil me hemû dinyayê korona heye lê keçên Kurd derketine podyumê û bi kincên xweş kincên Kurdî û modern nîşan dane em ê derbasî wir bin em dixwazin dawiya berramê de wana nîşan bidin lê berî wî em ka mizekin çend pirsên temaşevanan hene em wana jî bibersivînin piştre em wan dîmenan rê temaşevanên xwe bidin fermo Seyda Alpşen hevkarê me yekî sosyolog wek yekî sosyolog keke Yaşar jeopolîtika Kurdan ji bo dinyayê tê çi maneyê belê kim be birasî wextê me qediye ye yani bersiva viya kin tune lê ez çiqas ji destê min hinek dibêjin yani ew gotinê bin haldin her dibêjin yani coğrafya qeder e ya rastî jeopolitika dibêje ku ew qeder dikare bi saya jeopolitikayê de were guhertin yani jeopolitika bikaranîna derfet û çavkaniyên hebûna te ye velatê te ye netewe ew jî tiştekî pir dînamîk e pir ewke her daîm mirov nikare bêje jeopolitika Kurda standard ew e em li wir bisekinin ya rastî tiştekî her daîm hele
نها جیوپولیتیکا وک علم لمکتبه دا تی خواندن و دبیجن کو ایماجیناسیون یعنی یا تصور کرنا جیوپولیتیکا یعنی هبونا تا آلیه جیوپولیتیکا یا نو یعنی ام دکارن بیجن کو آنها مثلا اردوغان یا ترکیه براستی جیوپولیتیکا که جیوپولیتیکا ترکا یا فهم کرنا وان ایدی نکلاسیکه پر دگوهرین براستی اپرسه که پر گرینگه کو ام دبیجن یعنی امکان کردان او هبونا ما او ام جوش پیوت نکارن تشتکی بکن نه جیوپولیتیکا هنرا بکارانینا بردایم یا جغرافیای یا هبونا ولاتیه yani bravo Pırsadım. Mirza Akar gelo merdikare beje sinoren peymana Lozan iro heji xwe diparêze. Berê sînorên yani sînorên peymanê elbet diparêze tevî ku Tirkiye ketiye ew kê lê ew dibêje ez misafirim li ber yani daîmî nînim. Ya rastî Daişê jî ew kê kir sînorên Lozanê piçek xira kirîbû. Yani eğer Daesh dijî me ev newaye piçek ew mesele guhartina statûya da piçek ev dikir yani fırsat da me em jî bugörînin. Lê yani Erdoğan dibêje yani 2023 de em ê nîşan bidin ku yani Lozan nedî tek çûye yani em ez min ew guheram diye yani caliye mesele Yunaniye be, caliye mesele Kıbrıs'e be, caliye mesele Musul'e be, min gelek tiştin sunerin hüdüt lê rastî dibe em bikin madem eme hem he çar perçe gün navbera me de hüdüt hene sînor hene belê peymana Lozanê hê de derbas pare. Baş pırsadım. Maruf Yılmaz civaka Kurda her tiş bi siyasete de girêdan gelo mikroperspektif yani makroperspektif û rêxistinên sivîl çawan dinirxînin. Pirsekî pir rewke divê bernameyekê me hebe seriye. Dirêje tu dê baş e me pirsatin birawere. Piçek şîrove. Abidîn Alkoyun pirs dike şîroveya civata milletê Kurdan de hêla sosyolojî jeopolitîkî de şîrove kirin bêguman cidaye û lazim e jî. Ev şîrove ye êdin derbasê din. Rast dibêje. Gelo tanzîmkirina dewama wî heye gelo tanzîmkirina organîzekirina pêşkeşiya milletê Kurdên Bakur de rewşenbîr, profesör, doktor, înisiyatîv girtin de gelek kes qelsin. Sebep çi ye? Belê sebep şora neteveperverî ye, sebep derfet ye, sebep heve ku em pir jiyana xwe pir îdeolîze kirine, pir polîtîze kirine, her tişt partiyan ji ew kê li benda wînin. Lê ya rastî otonom yani xweser divê entelejansiya Kurda û divê akademisyenên Kurda înisiyatîv bigirin. Lê li Tirkiye tabi akademisyenên Kurda nikarin înisiyatîva bigirin. Ew ne azadın ne dibin ew kêdane. Bêguman der Türkiye yani diasporayê entelektüelên Kurd dikarin azadtir înisiyatîva bigirin. Divê înisiyatîv were girtin. Yekî înisiyatîva ev e ku ez destpêkê de pirsata ye destpêkê de divê min bigota divê em haziriya peymana Kurdan bikin. Yani ji bo sêsaliya Lozanê de em derkevin ortaya bejin ku waye peymana me ya Kurdan heye. Kurdan heye ew ji aliyê her Kurdan ve her Kurd divê karîgerî serviya bike, fikrê xwe bibêje, her rod divê heftename da panorama da divê nêrînên yani peymana Kurdan inisiyativê entelektüelên Kurdan ve divê were ew kirin û peymana Kurdan were imza kirin. Baş. Pirsadin Fahri Kaya pirsiye dinamîkê Kurda ji Biden û projeyên Amerîka hazir e an na. Dinamîkê Biden û projeyên Amerîka hazir e an na. Bêgumanım lê ev tiş hûn zanin çawa ye yani ew tiş veka sînerjiye dema ku ji aliyê Amerîka ve
çava de rojava de ew diyaloga Kurd û Kurd de alîkarî dikin, pêşmerge alîkarî dikin, gava ku Kurd bibînin ku bi rastî ji nûva Amerîka înisiyatîvek baş girtiye, ez bawerim Kurd jî ji demekê zû de vê adapteyê vê Kurd li bendewarin. Bendewarê handanekê ne. Handanekê ku yani dîsa dema wan were rabûna wan. Pırsadın. Gelo Türkiye ji bahar Araban tirsiya yani fişîroveye ama Seyda Uçen pırsa. Na, Türkiye ji Esasê xwe de Erdoğan li ku bû li ciyekî bu van tişta dest pê kiribû piçek na tirsiya ew ji bo Gezî Parkê bû, ne ji bo Gezî Parkê, lê ya rastî Türkiye neye tirsiya? Berova Türkiye kir ku birayên Müslümanan înisiyatîfa bigirin û pêşengiya ve protestoya bikin û hêvî dikirin ku bi rastî êdî wan welatan de li gor modela Türkiye, li gor modela Erdoganî ve iktidar û siyaset bên ser bikin. Baş. Birêz Yaşar Abdûsamal em dizanin li Üniversiteta Sofyayê dersên Kurdî didî di beşê sosyolojiyê de jî bi rastî wextê me qet nema lê em ê te pir cara bikin mêvan di vî mijarê de em ê nêrînên te bigirin li ser zimanê Kurdî bi rastî bi taybetî jî Kurd çima Kurdî naxwînin, zarokê xwe naşînin û ji bo van pirsgirêka em ê bi ter di bernameyên bê de jî münaqeşe bikin. Her wiha hinek mijarên girîng dîsa li hebûn li dunyayê ku yek meriv karibû ji te pirsiyana li Bulgaristan dimînî Rusya. Mesela Rusyayê muxalefeta Rusyayê Alexei Navalny gelek deng daye îro nêzîka 4000 alîgirên wî hatine binçavkirin û Amerîka protesto dike û Rusya li hember Amerîkayê got tu çima tevlî karê me navxwe dibî. Wekî din jî bûyerekî pir balkêş heye ku li Ewropa pir tê nîqaşkirin lê hemû cîhanê eleqedar dike ew jî şerê şîrketên vaksînê yan jî aşî yan jî bi Kurdî em jê dibên derzî. Bi rastî ştenekî dijwar di navbera wan de jî heye. Em bi vî havî em vana belkî di rojên pêş de bînin mijarê temaşevanên hêja berî em biqedînin em ê bi dîmenên xweş biqedînin. Ez dixwazim li vir bêjim ku vê heftê min bername amade kir heftiya pêşiya me wê hevkarek min ê din yê Çarpêl Medya bernama Panorama heftê amade bike. Birêz Yaşar Abdûsamal wek me got pandemiya korona heye lê li Silêmaniyê jiyan rengîn e. Jiyanekî xweş heye. Keçên Kurd derketin ser podyûmê em ê bi van dîmenan bernama xwe bi dawî bikin. Tiye tişkî bêjî heye ji bo yani ez dîmena bibînim paşê ez dîmena min nebîtiye. Em ê ama programê bi dawî bikin dîmen hinek dirêjin ya rastî mirov dema berê gava diçû başûr şixwe ew gava keçikên jinên Kurda bi vê kincên Kurdî jinên Kurdî didît yani şixwe veke rewiya modayê bû. Lê aniha kêmtir xuya ye bûye kêmtir bûye ew lama pêwîstiya wanê ji bo podyûma ji bo salona ewkeye baş e. Baş e temaşevanên hêja wek min got heftiya pêşiya me wê hevkarek min din vê bername amade bike. Heya heftiyekî din bimînin di xweşiyê de em we bi dîmenên xweş dihêlin û bimînin gelek spas dikim spasiya te dikim spasiya Spas Yaşar ji bo te jî. Ê baş bira dîmen werin.